Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî yê godiriya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dersa me ya pênca di derheqê dîsa Ayetên ku Allah Teala di Qur'ana pîroz de behsa cehennemê kiriye û behsa kafira kiriye. Me gotibû 77 carî Allah Teala navê cehennemê derbas dike di Qur'anê de. Bi cehennemîtî 77 cara. Wê dî jî xeynî wê navne din jî ê cehennemê hene îdî bi wan navê dî jî gelek cara derbas dibe. Allah Teala di sûretê Zümer ayeta 53 heta ayeta 61 ka behsa cehennemê û behsa kafira bi çi awayî dike em guh lê bikin gelî temaşevanan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul te bibêje ya Muhammed. Ya ibadiyellezîne esrafû ala enfusihim. Ey ew ebdê min ê ku zulm li nefsa xwe kirina, neheqî li xwe kirina, yanî bûne kafir, şirîk ji Allah Teala re çêkirina. La teqnetû min rehmetillahî. Ji rehma Allah Teala bêhêvî nemênin. Çima hêviya xwe ji rehma Allah Teala qut nekin? Lewra innallaha yexfiru zunûbe cemî'en. Allah Teala hemû guneha efû dike. Ê ku tewbe bike ji şirkê, kelîma şehadetê bênê, musliman bibe, Allah Teala wê efû bike. Lê heger di dinyayê de ji wê şirkê tewbe neke, poşman nebe, kelîma şehadetê newêne, Îslamê ji xwe re dîn qebûl neke, Muhammed ji xwe re pêxember qebûl neke, Qur'ana pîroz ji xwe re kîtab qebûl neke û nebêje eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Wextê ku wilo nebêje û bimire Allah Teala efû nake. Lewra di gelek ayetê dinê de jî Allah Teala dibê innallaha la yexfîru en yuşreke bîhî. Allah Teala efû nake ku şirîk jê re were çêkirin. Lê we yexfîru ma dûne zalîke lîmen yeşa. Lê ji xeynî şirkê çî dî bixwazê ji kê re bixwazê efû bike. Lê heger hêj sax bê ji şirkê jî tewbe bike poşiman bibe ji kufrê vegerê bal îman û îslamê ve wê Allah Teala wî efû bike. Çima? Innehu huwel gafûrur rehîm. Lewra ew Allah î gafûr û rehîm a. Yanî zaf dixefirênê û zaf ehlê rehmê ya. Yanî çiqa gunehkar jî bê gava tewbe bike wê Allah Teala wî bixefirênê û Allah Teala wê rehmê lê bike. Yanî mana wê ne ew e însanekî kafir jî bê li ser kafirtiya xwe bimire wê Xwedê Teala wî efû bike. Na. Yanî hê li dinyayê bi saxîtî tewbe bike, poşiman bibe wê Allah Teala wî efû bike. Ve enîbû îlâ rabbîkum Ey ebdê min ê ku we zulm li xwe kiriya, vegerine ba Rabbê xwe ve. Ve eslîmû lehu û jê re teslîm bibin. Ji kîtaba wî re, ji qanûna wî re, ji pêxemberê wî re Muhammed aleyhîsselatu weselam re teslîm bibin. Min qeblî en yetiyekumul ezabu berî ku ezab bi ser we de were. Yanî hê ku ezab bi ser we de nehatiya jê re teslîm bibin û vegerine ba Rebbê xwe ve. Summa lê piştra la tunsarûn alîkarî ji we re nayê kirin. Yanî men'a we ji wî ezabî nayê kirin, kes nikare we ji wî ezabî xilas bike. Yanî heger hûn tewbe nekin, hûn li Rabbê xwe Allah Celle Celaluhu hûn venegerin û hûn jê re teslîm nebin, hûn ji qanûn û nîzama wî re, ji dînê wî re, ji pêxemberê wî dawî Muhammed aleyhîsselatu wesselam re hûn teslîm nebin, wê ezab ser we de were û nikarin kes nikare jî men'a we ji wî ezabî bike. Û dîsa ey ebdê min wettebî'û bibne tabi'ê ehsene ma unzîle îleykum min rabbîkum tişta herî spehî û xweşik ku ji cem Rabbê we ji we re hatiye nazilkirin bidine pey şopa wê yanî vê kîtabê. Vê pêxemberê dawî Muhammed aleyhîsselatu weselam bidine pey şopa wî. Mesela hemû jî ebdê Allah Teala ne. Kafir jî ebdê Allah Teala ne. Tamam Xwedê Teala kafir çêkirina. Lê negotiye bibine kafirê min. Negotiye înkara min bikin. Dibê tişta ku herî xweşik û spehî ji cem Rabbê we hatiya bidine pey wê. Li pey şopa vê kîtabê herin. Hege hûn li pey şopa vê herin, wê Allah Teala we efû bike, rehma xwe li we bike. Lê heger li pey şopa wê hûn neçin, Allah Teala we efû nake, cihê we cehennemê ye. Bidine pey tişta herî spehî û xweşik ku ji cem Rebbê we ji we re hatiye. Meza Allah Teala Rebbê me ev kîtab, ev rehber, ev rêzan, ev qilawûz, Ev kîtab, ev anayasa, ev qanûn ji me re şiyandiya. Min qeblî en yatiyekumul ezabu bexteten Hêgo ezab bi yek carê ji nîşka ve hêgo bi ser we de nehatiya, bidine pey şopa vê. Yanî go nedine pey şopa vê kîtabê wê ezab bi ser we de werê. Îdî hêgo ezab bi yek carê nehatî, bidine pey vê Quranê. Wa entum la teş'urûn Hêgo ezab nehatî û û hûn jî bi xwe nizanin. Yanî hûn bi xwe nizanin û wê ezab ser we de were. Û dîsa bilezênin, bilezênin îmanê bênin, teslîm bibin, bidine pey vê qanûnê, vê Qurana pîroz, beriya ku en teqûle nefsun, hê ku şexsekî negotî ya hesreta, Ey poşmaniya min, ey kul û derdê min, ey poşmanî ji min re bê, ala ma ferrettu fî cenbîllah, li ser vê teqsîratî û kêmayiya ku min li alî taetê Allah Teala min kirî, min ji Xwedê Teala re teslîm ez nebûma, wey poşmanî ji min re bê. Hê ku we negotiye wax poşmanî, hê we negotiye ax kul û derdê min, ax poşmaniya min, çima min Li biwara Allah Teala min kêmayî kir, min jê re taet û îbadet û teslîmiyet nekir. Hê go we wilo negotî, naxwe bidine pey vê kîtabê. Lê go ew roj hat, win mirin, we go wax poşmanî îdî feyde nake, hûn careke dî nema vedigerine dinyayê. Hûn ê wilo bêjin, Wax poşmaniya ku min li biwara Allah Teala kiriya. We în kuntu lemîne saxirîn û muheqeq di dinyayê de min henek û tinazê xwe bi dînê Allah Teala dikir, bi dînê Îslamê min henekê xwe dikir, min henek û tinazê xwe min bi kîtaba Allah Teala dikir. Hê ew roj bi ser we de nehatiya, werin vegerin li Rabbê xwe, bidine pey vê kîtabê. Hûn ê henekê xwe bikin bi kîtaba Allah Teala. Hûn ê henekê xwe bikin bi dînê Allah Teala. Ew yan jî hêgo we ev negotî ew teqûle hêgo wî şexsê kafir negotî lew ennallah hedanî lekuntu minel mutteqîn we got Xwedê Teala ez hîdayet kirbama wey xwezî got Allah Teala ez jî hîdayet kirbama ha îro ez ê ji ezabê Allah Teala ez ê hatimama parastin. A nediketime vî ezabî de. Ew teqûla yan tê bibêjê hîne terel ezab ew şexsê kafir wê bibêjê wexta ku bi çav ezab ket ê bê lew enne lî kerreten xwezî vegereke min e careke dî vegera min e bal dinyayê ve hebana fe ekûne minel muhsinîn vê carî dî ez ê bûmama ji ê qenc Yanî min ê îman anîbana û ez ê li pey vê kîtabê çûbama û min ê emelê salih kiribana, ez jî ez ê bûbama ji bawermenda. Hê go wilo negotî ê de na xwe vegerin, bilezeynin bi bal vê kîtabê ba. Dibê wey xwezî Allah Teala zî hîdayet kiriba ma. Îdî Allah Teala dibêje, Bela qed caetke ayatî. Ew dibê Xwedê min hîdayet nekiriya, rêya rast şanî min nekiriya. Allah Teala dibê na. Dibê ayetê min yanî Qur'ana min ji te re hat, ev kîtab rêya rast şanî te dikir, sebebê hîdayetê bû. Te li pey vê Qur'anê te neçûyî, te guhê xwe jê re ker kir, te çavê xwe jê re kor kir, te pişta xwe dayê da. Fekezzebte bîha. Te ev kîtab, ev rehber te li virê quliband. Westekberte, te xwe qurre kir. Te îman û bawerî pê neanî. We kunte mînel kafirîn. Tu bûyî ji kafira. Mesela kafir kî ne? Di vê ayetê de Allah Teala ji me re dibêje. Ê got vê kîtabê li virê biqulbênê, bêje bê ev kîtab ne rast e, ev ne kîtaba Allah Teala ye, got bêje ev Quran ne kîtaba Allah Teala ye, ew dibê ji kafir e. Gelek cara dibê ma tu çi zanî kî kafir e kî ne kafir e. Yaw kîtaba min dibêje, Allah Teala dibêje, ê got vê kîtabê qebûl neke, vê Qurana pîroz, pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhîsselatu weselam qebûl neke, yek pêxemberî tenê jî welew înkar bike. Welew Muhammed bê ez qebûl dikim jî lê Îsa pêxember qebûl neke, Mûsa pêxember qebûl neke. Hema çi kêjan pêxemberê ku Allah Teala navê wî di vê kîtabê de gotibê wî înkar bike ew dibe kafir. Mesela Allah Teala dibêje we kunte mînel kafirîn. Tu bûyî ji kafira. Naxwe kafir kî ne? Ê ku vê kîtabê qebûl neke. Vê Quranê qebûl neke, dînê Îslamê dîn ji xwe re qebûl neke. Muhammed pêxember û çiqa pêxemberê beriya Muhammed hatin qebûl neke ew dibe kafir. Vê kîtabê, vê Quranê qebûl neke û çiqa kîtabê beriya Quranê weke Tewrat û Încîl û Zebûrê qebûl neke ew dibe kafir. Ve yewmel qiyametî Îdî roja qiyametê tera tu dibînê ya Muhammed ellezîne wayê go kezzebû alallahî go vir li ser Allah Teala kirina yanî şirîk ji Allah re çêkirina hinek dibê melaîket keçê Xwedê ne hinek dibê Îsa kurê Xuda ya haşa weka van filaha Îsa dikine kurê Xwedê yan hinek serok û mezinê Însan ne weke xwe, însan serokê xwe, mezinê xwe dike şirîkê Allah Teala, yanî heqê qanûnçêkirinê, heqê îlahtî û rebbîtiyê dike destê wî de. Ha vanê wilo go bêbextî û vir li ser Allah Teala kirina, yanî heqê hakimiyetê ji xêrî Allah dane hinek însanê dinê, hinek însan kirine şirîkê Allah Teala di qanûnçêkirinê de. Ha vanê wilo gotiwa dibînê roja qiyametê, Wucûhuhum musweddetun, qelbê wan î rûyê wa î reş e. Roja qiyametê evanê wilo ev kafir, ev muşrik a rûreş in. Êdî Xwedê Teala dibê, Eleyse fî cehenneme meswen lil mutekebbirîn. Ma qey di cehennemê de cih ji van kafirê ku xwe qurre dikirin, yanî qurretî dikirin û îman netanîn bûne kafirê bi vê Quranê, ma qey cih ji wan re di cehennemê de nîne? Belê, yanî cih heye. Cihê kafiran Cihê mutekebbira ê ku xwe qurre dikirin yanî heqîqet yanî îslam dînê Allah Teala qebûl nedikirin Xwedê dibê cihê wa di cehenemê de heye. Lê belê Allah Teala hinek kesa ji wê cehenemê rizgar dike, xilas dike, diparêzê ew kî ne? Ve yunecîllahu lezîne teqew Allah Teala xilas dike wan kesê ku xwe ji şirkê parastina, xwe ji şirkê dûr kirina, Xwedê Teala wan dûr dike ji çi? Bîmefazetîhim bi wî cihê wayî di cennetê de, bi sebeb ku wa kiriye cennetê de, bi sebeb wî cihî Allah Teala wan xilas dike ji agirê cehennemê û la yemessuhumus-sû ti neqencî û nexweşî û nebaşî dest nadê wan a. Yanî ti ezab û îşkence bi ser wa de nayê. Wela hum yehzenûn. Û awana xemgîn jî nabin, mehzûn jî nabin, xem û kul û derd jî bi ser wa de nayên. Belê. Elhamdülillah. Dîsa sûretê Zümer ayet 73. Rabbê alemê dîsa halo dibêje. Wesîqe lezîne keferû îla cehennema. Têne ajotin. Avanê kafir ew ê ku bûne kafir têne ajotin bi bal cehennemê ve zumeren kom bi kom. Têne ajotin bal cehennemê ve yanî komo komo kom bi kom têne ajotin bi bal cehennemê ve avanê kafiran. Heta îza cauha, heta wextê ku îdî hatine ber cehennemê, futihat ebwabuha, deriyê wê ji wan re têne vekirin, deriyê cehennemê ji wan re têne vekirin. Mesela ava di vê ayetê de jî gelî Mislimanan, di vê ayetê de jî eşkere eşkere Allah Teala dibêje vanê ku bûne kafir têne ajotin balî cehennemê ve. Allah Teala berê kafira didê cehennemê. Cehennem ji bo wî kafira ye. Kafir kî ne? Ê ku vê kîtabê qebûl neke, Muhammed pêxember qebûl neke, Îslamê dîn qebûl neke ew bû kafir. Wextê ku hatine ber cehennemê derî li wan têne vekirin. Û weqale lehum xezenetuha Ew dergevanê cehennemê, ew melaîketê ku li ber deriyê cehennemê ne, ji wan re dibêjin ji van kafira re, dibê Elem ye'tikum rusulun minkum Ma resûl ne ji we, ma resûl ji we re nehatin. Ma qey Allah Teala hinek resûl yanî pêxember ji we re neanîn? Go yetlûne aleykum ayatî rabbîkum Go ayetê Rabbê we ji we re bixwînin. Ey kafirno! Ma qey ji cem Rabbê we hinek Resûlê ku ji we bûn û ayetê Rabbê we ji we re bixwînin ma qey nehatibûn? We yunzîrûnekum lîqaa yewmîkum haza û we ji vê rojê we bitirsênê. Yanî ma ti Resûlekî we ji vê rojê we hişyar nekir, we ji vê rojê we netirsand. Ma ji we re negot piştî mirinê rojeke halo li pêşiya we ya, cehennem li pêşiya we ya. Qalû avan kafira dibêjin bela dibê erê wela Resûl ji me ne hatin, pêxember ji me ne hatin, behsa vê rojê kirin lê welakin Heqet kelîmetul ezabî alel kafirîn, gotina ezab li ser kafira heq bûya. Mesela kafir bi xwe îqrar dikin, belê wela nezîr ji me nehatin. Yanî di dewra her pêxemberî de her pêxemberî ji qewmê xwe re teblîx kirine, dawa wa kirine bal îman û îslamê ve. û wan hişyar kirine ji ezabê roja qiyametê. Yê ku îman bi wan anîbûn ew misliman in ehlê cennetê ne. Yê ku îman bi wan neanîbûn ew bûne kafir ehlê cehennemê ne. Di dewra Îsa pêxember de yê ku îman bi Îsa pêxember neanîbin ew kafir in. Ew ehlê cehennemê ne. Yê ku îman bi Îsa pêxember anîbin ew misliman in, bawermend in ehlê cennetê ne. Di dewra Dawûd pêxember de, di dewra Suleyman pêxember de, di dewra Mûsa pêxember de, di dewra Şueyb pêxember de yê ku îman bi wa anîbin ew misliman in, bawermend in, ehlê cennetê ne. Lê yê ku îman û bawerî bi wa neanîbin ew kafir in, ew ehlê cehenemê ne. Pêxemberê dawiyê di dewra Muhammed aleyhî selatu weselam de yê ku îmanê bi Muhammed anîbê ew misliman e bawermend e ehlê cennetê ya. Yê ku îman û bawerî bi Muhammed û kîtaba ku ji Muhammed re hatiye Quran ku îman û bawerî pê nanîbê ew kafir in ehlê cehennemê ne. Naxwe ji vê ayetê çi hate fêmê? Kafir roja qiyametê wene ajotin bal cehenemê ve kom bi kom. Dergevanê cehenemê wê ji wan re bêje ya ma qey pêxember ji we re nehatin go we ji vê rojê hişyar bikin û kîtabê Rebbê we ji we re ayetê Rebbê we ji we re bixwînin dibê wela hat lê me biya wan nekir. Ha naxwe di dewra her pêxemberî de yê ku îmanê bi wî pêxemberî newêne ew dibe kafir. Ew ê herê cehenemê. Ê ana dewr dewra kîjan pêxemberî ya? Dewra pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhî selatu weselam a. Yê ku îmanê bi Muhammed bênê ew misliman e bawermend e ehlê cennetê ye. Yê ku îmanê bi Muhammed newênê Muhammed ji xwe re pêxember qebûl nekiribê ew kafir e ehlê cehenemê ye. Îro li dinyayê heft milyar heşt milyar însan hene. Kesê ku Muhammed pêxember qebûl nekiribê hemû kafir in hemû ehlê cehenemê ne. Û qediya çû. Tu Muhammed pêxember qebûl bikê jî bi devê xwe welew tu bêjê. Lê yek gotine tenê ya Muhammed tu qebûl nekê. Tu kîtaba Quranê tu qebûl bikê jî lê yek herfe tenê jî tu ji Quranê înkar bikê. Ez Quranê qebûl dikim lê herfeke tenê jî tu înkar bikê tu bûyî kafir ji ehlê cehennemê. Ha. Deydî piştî ku kafira îqrar kir ku wela em pêxember ji me re hatin lê me biya wan nekir. Îdî qîla wê ji wan re were gotin udxulû ebwabe cehennem de hûn jî bikevine deriyê cehennemê re û xalidîne fîha ebedî di wê cehennemê de bimênin febî'se meswel mutekebbirîn cihê wan ê ku xwe qurre kirina yanî heqîqeta îslamê dînê Allah Teala kîtaba wî qanûna wî qebûl nekirina ew cihê wa çi devereka pîs e. Elhamdülillah. Di vê ayetê de behsa kafira kir ku kafir kom bi kom wê wene ajotin bi bal cehenemê ve. Dê dît ayeta 73 de behsa êdî bawermenda û mutteqiya dike. Dibê wesîqellezîne teqew rabbehum têne ajotin ewanê ku di dinyayê de teqwayiya Rebbê xwe kirine. Yanî emr û fermanê Rebbê xwe anîne cih. Û tişta ku Allah Teala heram kiriye xwe jê dûr kirine. Îman û bawerî bi Allah Teala û bi Qur'ana wî anîne. Ha evanê mutteqî jî têne ajotin îlel cennetî. Ew jî têne ajotin bal cennetê ve zumeren kom bi kom. Heta îza caûha wextê ku hatine ber cennetê we futîhet ebwabuha û derî jî ya vekirîne ji wan re. We qale lehum xezenetuha dergevanê cennetê ê ber deriyê cennetê ji wan re dibêje Selamun aleykum Rehma Xwedê li we bê. Selama Allah Teala li ser we bê. Tîbtum hûn e di xweşiyê de ne. Hûn e di xweşiyê de ne, hûn e pak û paqij in, fedxulûha xalidîn, hûn jî bikevine vê cennetê de û heta hetayê tê de bimênin, heta hetayê di vê cennetê de bin. Û weqalû û evan muslimana van mutteqiya dibêjin, Elhemdulillahillezî sedeq Elhemdulillahillezî sedeqena we'dehu, hemd ji wî Allahî re bê Ku wa'da ku dayî anî cih. Allah Teala di dinyayê de li ser zimanê Resûlê xwe û di kîtaba xwe de wa'de kiribû, gotibû ez ê mutteqiya kime cennetê de, a vaye Xwedê Teala soza xwe anî cih. Wa ewresenel arza û em kirine warisê vê erdê. Netebewwe'u minel cennetî heysu neşâ'u Di cennetê de em ku dê bixwazin em ê li wê derê bi cih bibin û em ê li wê derê bigerin. Feni'ma ecrul amilîn Ucreta vayê ku di dinyayê de emelê salih kirine û îman anîne, emelê wa ucreta wa çiqa xweş e. Û ya Muhammed, Ve terel melaîketa Tu melaîketa dibînê Hafîne min hewlil arşî, Hawîrdorê arş zetim kirina. Û yusebbihûne bihamdî rabbihim û tesbîha dikin û hemdê Rabbê xwe dikin, dibê Subhanallahî we bihamdîhî we quziya beynhum bil heq û di nav wa de heqî tê hukimkirin, bi edaletê tê hukimkirin û we qîle elhamdulillahî rabbil alemîn û tê gotin hemd û pesin ji wî Allahî re ne ku Rabbê alemê ye. Belê gelî temaşevana em ê berdewam bikin înşallah. Ayetên behsa cehennemê em ê berdewam bikin. Piştî ku ev ayet xilas bûn înşallah êdî ayetê behsa cennetê de. Ka Allah Teala di Quranê de çend cara behsa cennetê kiriya û cennet ji kêrê ya em ê înşallah behsa wa jî bikin. Bila ewil ayetê behsa cehennemê bila xilas bibin û êdî em ê ayetê behsa cennetê înşallah û Teala em ê bêjin. Sûretê Mu'min ayeta 45 û berdewama wê. Allah Teala behsa malbata Firewn, ordiya Firewn, hevalbendê Firewn dike. Dibê we haqa bî alî Fîrewne sû'ul ezab. Dibê ezabê pîs bi ser malbata Firewn de. Yanî bi ser ordiya wî û eskerê wî û hevalbendê wî û giregirê seraya wî de ezab bi ser wan de hat. Ma alê Firewn, malbata Firewn, yanî yê ku li pey dînê Firewn bûn. Yanî Firewn ji xwe re îlah qebûl kiribûn. Firewn ji xwe re Reb qebûl kiribûn. Got Firewn digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Yanî ez ê qanûn û emr û fermana li ser we bikim û wa jî îlahtiya Firewn û Rebbîtiya Firewn qebûl kiribû. Yanî ji qanûn û nîzamê Firewn re teslîm dibûn û serê xwe tewandin. Evana hemû malbata Firewn in. Naxwe tu xwe ji kîjan îlahê sixte re tu xwe bitewênê, teslîm bibê emr û fermanê wî, tu li xwe qebûl bikê, tu jî dibê ji wî. Îdî Xwedê Teala dibê ezabê pîs bi ser malbata Firewn de hat, bi ser ordiya wî, hevalbendê wî de hat, Ennaru yu'razuna aleyha guduwen we eşiyyen. Dibê heçî agira sibû êvara bi ser wan de tê. Yanî ev Firewn û malbata xwe, ordiya xwe, hevalbendê xwe, wezîrê xwe, Dibê agir bi ser wan de tê zahirkirin, tê pêşkêşkirin sibû wê êvara. We yewme teqûmus-saet û roja qiyametê jî wê ezab ser wa de were. Edxîlû ale fîrewne eşeddel ezab. Dibê alê Firewn malbata wî têxina ezabê herî dijwar de. Êdî van kafira di cehenemê de pev dikevin. Ê serek û ê golpey wan serokan e. Yanî weke Firewn serekê ehlê Misrê bû, digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me û êdî miletê Misrê jî li pey wan diçû. Li pey şopa Firewn diçû. Êdî evê golpey Firewn bûn û Firewn ew wê bikevine qirka hev de, wê bi hev re mucadelê kin. Heta qiyametê kîjan îlahê sixte û Rebbê sixte berê milet dabê qanûn û nîzamê xwe û milet jî qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl kiribê, îlahtî û Rebbîtiya wî însanê weke xwe li xwe qebûl kiribin, roja qiyametê ew ê cehenemê de pev kevin, wê kevine qirka hev de. Allah Teala behsa wê Şerê wa û pevçûnka wa ya di cehenemê de dike. Dibê we iz yetehaccûne finnarî. Ya Muhammed behsa wê bika wextê ku di agir de pev dikevin, mucadelê dikin. Feyekûlû zu'afâ'u vanê zeîf ê bindest digotin lillezîne istekberû ji wanê serokê xwe re, ji wan mezinê xwe re ê ku di dinyayê de qanûn li ser serê wa çêkiribûn û ew jî li pey qanûnê wan meşiyabûn. Ji wan serok û giregir û ê xwe re dibêjin, Inna kunna lekum tebe'en, di dinyayê de em li pey we bûn, di dinyayê de em li pey qanûnê we bûn, di dinyayê de em li pey demokrasiya we bûn, di dinyayê de em li pey layiqliq û komunîzm û sosyalîzmiya we bûn, em di partiya we de bûn. Fehel entum mugnûne enne nesîben minen nar, ma hûn ê hinekî agir behreke ji agir hûn ê ji me xilas bikin, hûn ê me ji ezabê agir hûn ê me xilas bikin. Ê di dinyayê de em li pey we bûn, me xwe ser we dikuşt, me qanûnê we diparast, me qanûnê we tanî cih, me ji qanûnê we re me xwe teslîm dikir. Di dinyayê de me li pey we bûn. We digot layîqliq, me jî me digot her bijî layîqliq. We digot demokrasî me jî me jî me digot hey bijî demokrasî. We digot komunîzm me jî me digot her bijî komunîzm. We digot sosyalîzm me jî me digot her bijî sosyalîzm. Em li pey we bûn. We çi gotiban em li pey we bûn. Çend serê çend sala carekê we sendiqê seçimê didanîn em çûne ser sendiqa. Me arî we me dikir. Her yekê li pey hinek partiyê layîqliqê û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmê diçû. Ê de ka îro hinek ezab li ser me sivik bikin. Hinekî ezab li ser me bidin alî. Ma hûn karin? Êdî qale lezîne stekberû evanê got di dinyayê de serekatî li wa dikirin. Emr û ferman di seraya de qanûn ji wan re çêdikirin, dibê inna kullun fîha, em hemû bi hev re tê de ne. Ne hûn tenê em jî di cehenemê de ne. Innallaha qed hekeme beynel îbad, Allah Teala di nav îbadê xwe de qerara xwe daye hukm kiriya, em şiyandine cehenemê û ew ê misliman jî şiyandine cennetê, xilas, mehkeme xilas. Em nikarin êdî tiştekî bikin. Belê zaf tehlûke ye. Mesele giran e, mesele giran e, giran. Hê ku ew roj bi ser me de nehatiye em şiyar bibin. Wa qale lezîne fin nar Evan kafirê di cehennemê de dibêjin ê di agir de. Lî xezenetî cehennem ji dergevanê cehennemê re ji wan melaîketê ku di cehennemê de wezîfedar in. Ê ku li ber deriyê cehenemê ye. Avanê di agir de ji wezîfedarê cehenemê re dibêjin, Ud'u Rabbekum, Dua bikin ji Rebbê xwe, yuxeffif enna yewmen minel ezab, hema rojekê bila ezab ser me sivik bike. Rojekê bila ezabê me sivik bike. Vê daxwaziyê li wan xardiyanê cehenemê, li wan zebaniyê cehenemê vê daxwaziyê dikin. Dibê ka dua bikin ji Rebbê xwe hema rojekê bila ezab ser me sivik bike. Rojekê. Îdî çi bersiva wa didin? Ew zebaniyê cehenemê, ew dergevanê cehenemê çi bersiva wan didê? Qalû dibêjin ji van kafira re, Ewelem teku te'tîkum rusûlukum bilbeyînatî? Ma qey Resûlê we ayetên Allah Teala mucîzeyê eşkera ayetên Allah Teala ma qey ji we re neanîn? Ma qey kîtaba Rebbê we ji we re neanîn? Qalû bela bê erê wela ji me re anîn. Resûl ji me re anîn lê belê me biya wan nedikir. Qalû dibêjin fed'û win bakin. Ji wa kafiran dibê win bakin. Lê belê wa ma duaul kafirîne îlla fî zalal. Lê belê gaziya kafira, duayê kafira a dalaletê de ne. Yanî li boşê diçe, pûç. Wê bakin lê belê tib gotina wa venayê, tib pê venayê. Çûn û hey çûn. Axa! Ey kafirno hûn ê çi bikin? Tobe bikin, vegerin, poşman bibin, hê ku ew roj bi ser we de nehatiye vegerin. Allah Teala dibêje, Inna lenansuru rusulena Muheqeq em ê alîkariya hemû pêxemberê xwe bikin û wellezîne amenû fil heyatid dunya Ê ku îman anîna di heyata dinyayê de em ê alîkariya wa bikin. Û we yewme yeqûmul eşhad û roja ku wê şahid jî rabin yanî roja qiyametê em ê wê rojê jî wa biparêzin û em ê alîkariya wa bikin. Yewma wê roja la yenfe'u zalimîne mezîretuhum. Roja ku mazereta zalima ti feyde nadê wan. Ve lehumul la'ne û le'net ji wan zaliman re ya. Zalim kî bûn? Allah Teala di ayeteke dinê de dibêje Vel kafirûne humuz zalîmûn. Kafir zalim in. Înne şirke le zulmun azîmun. Dibê şirk zulma mezin a. Naxwe yê ku şirîk ji Allah Teala re çêkiribin û bûbine kafir û qanûna Allah Teala qebûl nekiribin. Ji îlehtiya Allah Teala qera bin, îlehtiya Allah Teala qebûl nekiribin û ziddî Qanûna Allah Teala îlahtî û Rabbîtî dabine însanekî weke xwe qanûn û nîzamçêkirin dabine wana şirîk çêkiribin ha vanê wilo ew zalim ti mazereta wa feydê nadê wa û lenet ji wa re heya welehum sû'ud dar û mala pîs ji wa re ya mala pîs yanî cehennem cehennem ji wa re ya. Belê gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja. Em navberekê bidinê de. Em ê navberekê bidinê de înşallah û teala em ê dîsa berdewam bikin. Bimênî di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatûh. Ve axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.